برئيس بروفيسور دكتور متى كان كاينار او سياسه مدار الانقره جلمه بروفيسور دماتا باجبه دي جهبي ويكون جري خو ي اورتا انجام بده جلوف كون جري دكاره جهبي جبرز جري كان رزگار بike روشاوي baştır bike CHP'nin bugünkü kurultayı biraz kongre îro ya CHP ji ber neçarî tê li darxistin dema kongreyê nebû piştî hilbijartinên 2023 ji xwe kongre hatibû kirin û Özgür Özel bibû serokû giştî lê em dizanin ku li ser kongreyê hineke guman durust bûn ji ber vê yekê daha çavarekin ku qeyyum were danîn û ji bo egere qeyyumê ev kongre ji ber vê tê kirin Özgür Özel dixwaze vê kongreyê bo bangeşeyê jî bikar bîne hem dixwaze pêşiya qeyyumê deyne û hem jî vê wek derfeteke mezin bikar tîne û hemû piştevaniyekî mezin li pişt xwe kom bike û dixwaze rojekî wiha jî binirxîne. Gelo tu zanî jî ki taybetî jî di niha da li gor tê gotin bara pitirê ya damû dezgehên dewletê di destê AKP daye Tifaka Cumhur gelekî pêzet nava parlemanî da piraniye yani CHP dikare di çerçevê hewlekê wisa jî xwe ji siyasetên qalibdana da salatdarê rizgar bike. CHP sokağı tercih etti. CHP ji xwe re cade helbijart, kolan helbijart ne tenê Seraçxane û yan jî İzmîrê nedît em bi boykotan bi çalakiyên cûr bi cûr û bi çalakiyên demokrasî û aştiyane hemberî Erdogan pengavên giring avêtin binêrine min ev rast bûn tenê bi mîtîngan tenê bi çalakiyên wiha nabe hemû bikaranîna kolanê xwepêşandan bijardina vê giring bû lê hemberî vê çi dê were kirine em ê piştî sibê em ê gotûbêj bikin em dizanin bênvedanekî Remezan cejna Remezanê hebû eva neh rojin hemû damû dezgehên hikûmî û zanko girtîne lê piştî sibê çi biqewime em ê bi hev re bibînin. Welê lê Erdogan dibêje êdî hiç faydê cadê nemaye. Yani bi azrandina cadê gelo CHP karî hiç tiştekê bi dest bixe karî rewşa Ekrem İmamoğlu hinekê bigore der encamekê wergire. Erdoğan'ın sadece Erdoğan değil. Ne tane Erdoğan hemû jiyana siyasiya Tirkiyeyê her tim cade û kolan xeter hatine dîtin em dizanin salên 1907 de xwepêşandanên kolanan hebû eger ew salên heftê nebêjî ji Osmaniyan heta îro her tim desilat bi awayekî sar nêzîkî xwepêşandanan bûne Erdoğan jî wekî wan serokan nêzik dibe her tim kolanan ji bo xwe xeter dibînin ji bo welatê xwe xeter dibînin lê em vê jî dizanin her derketina kolan û cadê dibe ku rewan nebêjî dibe ku enek tundî hebe yan jî ziyan bigêhin malên dewletê malên xelkê lê ev yek dê Erdoğan mifedar derbixe nabe tu derkevî kolana şer bikî derdorê xerab bikî lê lazim e meriv kolana bi wek meydanekî çalakiyên siyasî û demokratîk bikar bîne û binêrine min ev tiştekî rast e. Belê li gor ewata dîtin di nava Tirkiyeyê de bitinê Ekrem İmamoğlu wekû kesayekê bi bandor li hember Erdogan derdikev. Lê te dîte jî hate bê bandorkirin ha di zindanê daye. Kevata gelo di nava CHP'de di nava Tirkiyeyê hiç aktorekî dinyê siyasî heye di nava civakê de ku sa hejêkirinê wî hebe bikar li hember Erdogan derdikeve anha êdî Erdogan bê hevrik e sahebûî ma.
Bakın şu anda Türkiye'de benim Niha bildiğim li kadarıyla Türkiye sorun qasî ku sadece ez dibînim İmamoğlu'nun pirs Erdoğan'a gerek aday olmasını tenê ilgilenecek bir sorun değil. namzet Evet, bûna şurası gerçek. İmamoğlu nîne. Bugüne Ev kadar rastiye ki Erdoğan'ın heta niha karşısına çıkan ki en derketiye güçlü hemberî adaylardan Erdoğan aday Ekrem İmamoğlu. şikest Üstelik aniye û biraz namzetê da herî Tayyip bihêz Erdoğan'la Ekrem İmamoğlu û ew Tayyip aynı Erdoğan kumaştan jî dokunmuş siyasetçileri meriv destekliyor. kare Yanlış bêje anlamayın. Ekrem Yalnız İmamoğlu û Tayyip Erdoğan sokaktaki jî bu weke sokakta hevin Ekrem lê İmamoğlu'na niha di tutuklanmasına kolanê de tepki gösterenlerin nerazîbûnên kafasında yatan şey ciddî li kesinlikle şu değil. hemberî İşte girtina bizim İmamoğlu hene. Cumhurbaşkanı Lê adayımız ew tutuklandı newe ve hestê dane artık ku adaysız kaldı. O İmamoğlu yüzden bir an önce adayımızı namzetekî pir serbest başê ser bırakın û gibi bir komariye talebin ne çok ötesinde bir yan toplumsal jî hareket var. Bu were saatten sonra bu were toplumsal berdan hareketin ev arkasında tevgera durabileceği civakê ji wê zêdetir tiştan dixwaze. بلي اگر بكرتي بريس دكتور يعني تدبيني جي قالوا هفصان جاهزه در انجام هر بجارتن في جارين سروكات كداي بگوارتن پشتی پیتری 20 سالان و اردوغان لچانکای نمینه يعني جي شانسي و هجاره كدن بمینه بله دیاره پرزگیره کدن گیدر که گل اسپاس برس پروفesör دکتر متا کان کاینار سیاست مدار لانقاره